Kurdistan berî her tiştî. Xeber baş Kurdistanên hêja ez hîvîdarim dîsan hîn baş û silamet bin. Xwişk û biran ji ber ku roja ala rengîn ala Kurdistanê nêzîk bûye ez dixwazim bi kurtî çend peyvan li ser girîngiya ala Kurdistanê bêjim. Xwişk û biran îro bi sedan netewên cuda cuda li dinyayê hene. Her netewek xwedî sembolên xwe yên netewî yên pîroz in. Sembolên netewî yên herî pîroz, nirxdar û giring Yekem, xak û nîştîman e. Duyem, cangoriyên wê netewê ne. Sêyem jî ala netewî ye. Îro nêzî 200-300 dewletên serbixwe li dinyayê hene. Lê beriya ku ev netewên he dewletên xwe yên serbixwe ava bikin û piştî ku dewletên wan serbixwe hatine afirandin, her xwedî sembolên xwe yên neteweyî bûn. Ser binemayê van sembolên netewî hewla azadiya gel û welatê xwe dayne. Di nav van civaka û nav van netewan de xwedî bi dehan partiyên siyasî, hêz û rêkxistin, ol û baweriyên cuda cuda bûne. Lê ev hêz û rêkxistinên he tu carî bi dijî sembolên xwe yên netewî derneketine. Ev hêz û rêkxistinên he xwedî logo û sembolên xwe yên taybet jî bûne. Belê tu carî sembolên xwe yên taybet li ser sembolên netewî nepejirandine. Belê her tim di bin sîbera sembolên neteweyî û bi taybet jî li bin ala nîştîmanî hewla yekbûn û gerikirêziya gelê xwe kirine. Ne tenê dewletên serbixwe, îro gelek netew hene hîna jî dewletên xwe yên serbixwe ava nekirine. Bo mînak Emazîxî, Belocî, Tamîlî, Filistînî û gelek netewên din. Bawer bikin di nav civakên van de, di nav van netewan de gelek bêtifaqî, kuştin, xiyanet, dijminatî di nav partî û hêz û rêkxistin ol û baweriyên wan de hene. Belê tu carî jî dijî sembolên xwe yên netewî derneketine. Her tim hewl dane di bin sîbera ala netewa xwe de, di bin sîbera sembolên netewî de yekbûn û yekrêzî xwestine. Bo mînak em li Filistîniyan binêrin. Filistîn jî hîna ne xwedî dewletekî serbixwe ye. Bila yek kesayetî, çi serok be, rewşenbîr be, partî, hêz û rêkxistin be, bila rabe û bêje ew ala îro, ala nîştîmana Filistînê, ala ku îro Filistînî li hemû dinyayê bi kar tînin. Bila ji wan re bêje ev ne ala netewa Filistînê ye. Ji ber hîna dewleta Filistînê nehatiye afirandin, hîna kongra netewî nehatiye damezrandin, ji ber wê yekê em nikarin bêjin ala netewa Filistînê heye. Bawer bike ev kesayetî ne tenê dê weke xiyanetkar bê pejirandin, belê dê wî wê civak û netewa Filistînê de hemiyê tune bikin. Ji ber lê binêrin hîç miletek wekî Filistîniyan ala xwe nîştimanî neparastine. Îro ne tenê ew ala li Filistînê tê bikaranîn. Hemû dinya destê Efrîqiya de, destê Ewropiya de, heya Kurd jî ew rêkxistine ku îro bi dijî ala Kurdistanê derdikevin jî wê ala Filistînê bikar tînin. Ser netewa Kurd. Kurd jî xwedî sembolên netewey yên pîroz in. Kîjan xak weke xaka Kurdistanê dewlemend e. Kîjan netew weke netewa Kurd cangorî dane. Kîjan al weke ala Kurdistanê xweşik, delal û watedar e. Belê mixabin îro ew sembola herî giring di nav Kurdan de yên ku Kurdên her çar parçê Kurdistanê di bin sîbera ala rengîn hewla yekbûnê û yekrêziyê dike, îro ew sembol me tê rezîlkirin û tunekirin. Ji encama bêtifaqî, dijminatî, parçeparçebûn û lihevnekirina partî û serokên Kurdan îro Ev sembola netewî me tê rezîlkirin û tunekirin. Hinek kesayetî û rêkxistin rabûne dibêjin ev ne ala netewa Kurd e. Ev ne ala Kurdistanê ye. Ev ala vî serokî ye, vê partî ye, vê malbatê ye û vê herêmê ye. Ala netewa Kurd, ala rengîn temenê xwe ji 90 salî derbas kiriye. Ala Kurdistanê ji serok û partiyên ku îro hene gelek dirêjtir e. Ala Rengîn salên 1920 de. hatiye bikaranîn. Li serheldana Agirî de hatiye bikaranîn. Li ser destê Celadeddîn Elî Bedirxan û Kamuran Elî Bedirxan li salên 1932 de li kovara Hewar binêrin, li Googlê binêrin, hûn ê binêrin di her hejmarekê de ser berge kovara Hewar de ala rengîn hebûye. Bi dehan nivîskar û rewşenbîr û siyasetmedarên wî demî yên ku cihê xwe di dîroka Kurdan de girtine, yên bo mînak weke Musa Enter, bi dehan helbest û nivîs ser ala rengîn xemilandine. Sala 1957 Rewşen Bedirxan di kongresekê de, konferansekê li li Yûnanê li Atînayê beşdarî kiriye, bi ala rengîn di nav bi sedan milet û netewan de. Vêca bi kîş rengî hûn dibêjin ku ev ala ala herêmekê ye yan malbatekê ye yan jî serokekê ye. Eger hûn bêjin ya Başûrê Kurdistanê ye yan ya Herêma Kurdistanê ye, ev 23 sal e Herêma Kurdistanê hatiye afirandin. Belê dîroka vî alay gelek gelek ji van partî û serokan dirêjtir e. Ya herî nexweş dibêjin hîna kongira netewî nehatiye avakirin ji ber wê yekê em nikarin bêjin ku ala netewî heye. Baş e, em dizanin hîna kongira netewî nehatiye avakirin. Belê pirsgirêk her hûn in. Pirsgirêk her partî û serokên kurdan e ji ber bêtifaqiyê heya îro hûn nikaribûne kongira netewî damezrînin. Yek ji van serok û partiyan amade nîne yek ji sedê jî desthilatdariya xwe qurbanê kongira netewî bike. Belê em ji we re dibêjin her roja we kongira netewî damezrand, her roja we biryar li ser alekê nû da, em sozê didin we ku em ala rengîn êdî bi kar neînin, em ê wê alê danên mala xwe û ji zarokên xwe yên pêşerojê re bêjin, gelê xwişk û biran ev ala me Beriya çend salan me bi kar îna jê re digotin ala rengîn û bi vî rengî bû. Belê partiyên me yên dilsoz di kongira netewî de biryar li ser alayek din daye, ji ber wê yekê em ê ala nû bi kar bînin. Belê heya ku kongira netewî neyê avakirin destê xwe li ala rengîn nedin. Ala rengîn rezîl nekin. Îro zarokên me yên Mihabatê, Qamişlo, Hewlêr, û û û û Amedê ê xwe bi çi bidin nasandin? Ê we xwe xwe bi kîjan alay bidin nasandin nav nav milet û û netewên dinyayê de? Baş e em xwe bi ala KUDEPê, PKK, YNK, Komalen Îslamî yan jî partî partiyên din û din xwe bidin nasandin? Na. Em sozen didin we ku em tu car jî wek netewa Kurd, wek gelê Kurd em xwe bi van sembolên partiyan nadin nasandin. Heya kongira netewî tê avakirin em ê xwe bi ala Kurdistanê bidin nasandin. Zarokên me rezîl, perîşan û stûxwar nekin di nav milet û netewên dinyayê de. Zarokên me çi ji kongira netewê dizanin? Zarokên me çi ji vê bêtifaqî û perçebûn û dijminatiya navbera Partî û serokên Kurda dizanin. Em ji serok û partiyên xwe hez dikin. Em rêz li we digirin. Her cara hûn kiryareke baş bikin, soz be em gulan bidin destê we. Belê her cara ku hûn kiryareke xerab bikin, em ê rexneyên dostanî li we bikin. Em tu carê jî dijminatiya we nakin, belê Divê hûn dijî sembolên netewî dernekevin. Îro tenê ew sembol em dikarin bêjin Kurdan li hev dike. Di rojên xweş û nexweş de Kurdan li hev dike. Îro zarokên Kurd, genc, xwendevan, rewşenbîr, nivîskar, partiyên Kurd, komonîst, sosyalîst, çep, rast, ol û baweriyên Kurdan hemû vê alayê bi kar tînin. Vê alayê li me rezîl nekin. Vê alayê li me perîşan nekin. Dema dewleta kurdî ava bû, dema kongira netewê ava bû, soz be em jî guhdariya we bikin û em ala nû bi kar bînin. Lê heya wî demî ala me rezîl nekin. Ez ji her kurdekî re hêvî dikim û daxwaz dikim hûn dijî van kiryarên partî û serokên kurdan derkevin. Hemû partî û serokên kurdan, ez ne tenê ji bo partiyekî û rêkxistinekê dibêjim. Hemû gunehbar in di van kiryaran de. Û ew ên xwe bêdeng jî dikin dijî van kiryaran, ew jî gunehbar in. Ez ji we daxwaz dikim hûn rêzêl sembolên xwe netewî bigirin. Hûn qîmeta sembolên xwe netewî bigirin û ez vê roja pîroz li hemû cangoriyên Kurdistanê. pîroz dikem, ez li qehreman û dilsozên Kurdistanê pîroz dikem û bi taybet li wan Kurda pîroz dikem yên ku ala rengîn bi rêzgirtin û şanazî bi kar tînin. Hêviya rojek xweş. Heyranê bi ser maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê.